Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde evde kullanımı caiz olan ve caiz olmayan kab, kaşık türü şeylerden bahsedeceğiz. Faslun ve la yecuzu. Caiz değildir. İsti'malu evani zehebi vel fiddati, altın ve gümüş kabların kullanımı caiz değildir. Altın ve gümüş olan herhangi bir kabın, herhangi bir eşyanın kullanılması caiz değildir. Ve yecuzu caizdir. İsti'malu gayrihima, bu altın ve gümüşün dışındaki kabların, dışındaki eşyaların kullanımı caizdir. Evet, altın ve gümüş evde ne olursa olsun, aşağıda şarihimiz beyan etmiş. Sürmedanlık bile olsa, sürme aleti bile olsa, bunların hiçbir şekilde kullanımı caiz olmaz altın ve gümüş olduğu için. Fakat bunun dışındaki değerli eşyaların kullanımında herhangi bir sorun yoktur. Ardından yeni bir konuya giriş yapıyoruz. O da nedir? Misvaktır. Misvak ne gibi durumlarda kullanılması müstehaptır veya hangi durumlarda daha fazla sevaptır? Bundan bahsedecek. Diyor ki وَالسِّوَاكُ, misvak kullanmak müstehabbun, müstehaptır, sevaptır. Fi kulli halin, her hal, her zaman, her vakit. Yani bütün zaman dilimlerinde bizim bildiğimiz erak ağacı veya başka bir ağaç türü de olabilir. Bunların kullanılması her halükarda müstehaptır, sevaptır. İlla ancak müstehap değildir, sevap değildir. Ba'de zevali, zevaldan sonra, yani öğle vaktinin girmesinden sonra müstehap değildir. Lisaimi, oruçlu olan kimse için. Evet, oruçlu olan bir insan için öğle vakti girdikten sonra artık misvak kullanmak müstehap değildir. Kullanmaması daha iyidir. Fakat bu kişinin haricinde herkes için her zaman her vakit misvak kullanmak müstehaptır. Ve huve, bu misvak, eşeddu istihbaben, çok daha müstehaptır. Yani fazlasıyla sevaptır. Fi selâseti mevâdi'a, 3 yerde. 3 yerde normal vakitten daha fazla kullanımı sevaptır. Birincisi şudur. İnde tegayyüril femi, ağzın değişmesi esnasında. Yani ağzın kokusunun değişmesi. Bu kokunun değişmesi min ezmin, uzun bir vakit suskunluktan kaynaklı olabilir. Uzun bir vakit sukut ettiği için ağzının tadı değişmiş olabilir. Ve gayrihi, başka bir nedenden de olabilir. Yani sukutun dışında başka bir neden de olabilir. Mesela soğan, sarımsak gibi kokulu bir şeyleri yemesi sonucunda ağız tadı değiştiği zaman yine burada misvak kullanmak çok fazla sevaptır. Bu birincisiydi. İkincisi ve indel kıyami minen nevmi, uykudan uyanma esnasında. Evet, bir insan uykudan uyandığı vakit orada misvak kullanması daha fazla sevap kazandırır. Üçüncüsü de ve indel kıyami ile salati diyecek öbür tarafta, kitabın öbür tarafında ve indel kıyami ile salati diyecek, namaza kalkma esnasında. Namaza kalkma esnasında da misvak kullanmak daha fazla sevap kazandırır. Evet, 3 yerde normal vakitlerden daha fazla sevap kazandırıyor misvakın kullanılması. Birincisi ağız tadının değişmesi, bu uzun vakit konuşmamaktan da olabilir, kokulu bir şey yemekten de olabilir. İkincisi uykudan uyanınca, üçüncüsü de namaza kalkınca değerli kardeşlerim. Kardeşlerim, yeni bir konuya geçtik. O da abdest konusudur. Burada önce abdestin farzları, daha sonra sünnetleri anlatılacak. Ve furudul vudu'i, abdestin farzları sittetu eşyae, 6 şeydir. 1. En niyyetu, niyet getirmek, inde gassil vecihi, yüz
yıkama esnasında. Yüz yıkama esnasında niyet getirilir. Yani niyetin hususen yüz yıkama esnasında getirilmesi, o anda içten geçirilmesi veya dil ile söylenmesi. Asıl olan kalben getirmektir. Dil ile de söylenebilir. İşte abdest aldığınıza dair ya da üzerinizdeki abdestsizliği kaldıracağınıza dair niyet getirmeniz gerekiyor. Ne zaman? Yüz yıkama esnasında. Bu birinci farz. İkincisi vagasul vecihi. Yüzün yıkanması. Yani yüzü yıkamak da yine nedir? Abdestin ikinci farzıdır. Üçüncüsü vagasul yedeyni ilel mirfakayni. Kolları dirseklerle birlikte yıkamak. Kolları dirseklerle birlikte yıkamak üçüncü farz. 4. Ve meshu ba'dir re'si. Başın bir kısmını mesh etmek yine abdestin dördüncü farzıdır. Beşincisi değerli kardeşlerim, وَغَسُّ الرِّجْلَيْنِ اِلَى الْكَعْبَيْنِ. İki ayağı aşık kemiğiyle birlikte yıkamak. Evet, iki ayağını aşık kemikleriyle birlikte yıkamak abdestin beşinci farzıdır. Altıncısı ve tertibu, sıralamak. Ala ma zekernahu, burada zikrettiğimiz üzere, burada aktardığımız üzere sıra ile yapmak. Yani önce yüz yıkama esnasında niyet getirmek, sonra yüzü yıkamak, sonra kolları dirseklerle birlikte yıkamak, sonra başın bir kısmını meshetmek, sonra ayakları yıkamak. Bu sıralamaya uymak, yani tertip de yine abdestin 6 farzından altıncısıdır diyoruz ve burada bu dersimizi bitiriyoruz. Bundan sonra Ahmet Hilmi'nin Hediyetül Habib isimli Kürtçe şerhini inşallah Kürtçe bir şekilde anlatmaya gayret edeceğiz. Brain aziz hevalin heja emi ija bu Kurdi Hediyetül Habib kitaba Seyda Ahmet Hilmi emi jwara bukhinin gotiye şoğlandına fıraqin zeru zif. Faslun ve la yecuzu. Ne dürüste jeher kesira çemer çejin. Hat fehim kirni vera. İsti'malu şoğlandına evani zehebi vel fiddati fıraqi zeru zif gerçi küçük bin. Yani küçük biji fıraqi zeru zif tişti xwarunu ve xwarine jmeraj raji jejena raji caiz nene. Ve kıldan. Kıldan Türkiye'de bir sürme. Yani aleti ko bir kıl çavi xodadı. Bir kıla çavi xodadı. Çavi xo kıldı ki ve kuy mesela. Ev çucuk. Ev tişteki küçük di saji caiz nene. Ve diran kolik. Diran kolik şi Türkiye'de bejin Kürdan. Kürdan ji şoğlandın avi yani velev ki evna küçükün ji seyda jwan ra ornak daye goti ve kıldanu diran kolik evna پر جی پچوکن دی ساجی استعمانا وانا نجاز. سیداد بیجه هم نه درسته گرتنا وان جمالی ره. گرتنا واتشتا جمالی را جی جائز ننه. هم نه درسته yani meram bin mal جی جائز ننه. Hem ne درسته برا yani çavad بیجه mesela سیداد بی yani şoğlandına وانا جی جائز ننه. Eftişte ko bahs kir yani fıraqi zero ziv پچوک mezin فرق ناکه şoğlandına wana jî caiz nene o hem jî ne duriste girtina wan ji malê re tu vana neşixulînî jî tu bînî mal da dabînî jî dîsa jî firaqê zêr û zîv tiştê xwarin û vexwarinê necaz e. Hem ne duriste firaqa avzêrkirî bi avzêrikek wisa ku bi şeklekî bi avzêrikek wisa ku dema ew firaq bikeve agirê dijwar wê avzêra wî bibe tişkî. Yani seyda dibêje firaqê avzêr caiz nene istimala wana şoğlandina wana jî caiz nene ama çawa yani ku avzêrika wî pir zêde be mesela. Bêtir zêde be ku dema tu bike agirek dijwar yani agirek şiddetî agirek pir û avzêra wê bibe tiştekî ew avzêra ku jê bihelle jê biqete û bi wê avzêrikekî jî tiştekî çê bibe. Yani avzêrikî zêde em dibêjin. Tamam. Ava zêr lê hatî kirinê
و او آوا زیر جی وقت تو وی فراقی بک آگری دجوار او آوا وی جی بقت جی بحل و جوی آوی جی تشتکی چی ببه بوی شکلی بوی اهوای آف زیرکا وی زیده به پر به وی وقتی ای فراقی آف زیر کری جی شغلاندن آوانا درست ندبی براحت فهم کرنی هم نه درست فراقا کو بزیر هاتی پینه کرن مطلقا yani mutlaka kim zede hasili او فراقا کو بزیر هاتی پینه کرنه مثلا بیجن قل بیه جی کی ویدا تشتکی چه بیه و آنین ورا بزیر پینه کرنه تدی ترکی دی بیجن یاما بزیر یاما کرنه پینه کرنه او دخوازه گربه دخوازه پچوک به دخوازه جبوی احتیاجی به دخوازه جبوی کیفه به وقتا بزیر هاته پینه کرنه سیداد به اویا مطلقا نجازه اما فراقا کو بزیو هاته به پینه کرنه دویان دا هنکی اوک هیه هنکی فرق هیه مثلا دبی اگر بزیو هاته به پینه کرنه املی دنیرن اگر پینه مزن به او جبو روشه به پینه کرناوی او جیکو هاتیه یاما کرنه پینه کرنه زیده به او جبو روشه به یعنی جبو ام بیجن جبو کیفه به یعنی کیفی تشتکی به وی وقتی حرامه tamam جبو کیفه به او مزن هاته به پینه کرنه بزیو اوجی جازنه اگر مزن به جبو احتیاجی به کو پینه کرناوی مزنه لیبل جبو احتیاجیه بزیو یاما کرنه پینه کرنه و یا پچوک به جبو روشه به یا جی پینه کرناوی جی کی پچوک به او جبو کیفه به ام بیجن وی وقتی جی مکروهه اگر پچوک به جبو احتیاجی به نه مکروه اب جی کو پینه کرنه هم پچوکه هم جی نه جبوی کیفه یعنی جبوی کو احتیاج به هبه وی وقتی گوتی نه مکروهه yani ihtiyacawi bi pînekirinê heye û bi zîv hatiyê pînekirinê ji bo kêfê jî nene ji bo ihtiyacê ye û pînekirina wî jî piçûk be wê wextê tu mekruhekî kerahetekî sêda dibêje di zîv da tune ye ê zîv hinekî cuda ye ji zêr mesela zêr da sêda ku mutlaq necaize dixwaze piçûk be dixwaze mezin be dixwaze ji bo rewşê be dixwaze ji bo ihtiyacê be ema ê zîv da hinekî dîsa cewaz heye yani wexta ku piçûk be ji bo kêfê be mekruhe û wexta piçûk be ji bo ihtiyacê be jî ne mekruhe dibe ve yecuzu caize ve yecuzu isticmalu gayrihima durust e şoğlandina firaqê gayrê zêr û zîv gayrê zêr û zîv şoğlandina wana caiz e gerçi yaqut û elmas be yani dixwaze yaqut û elmas be jî wisa firaqê bi qîmet be jî ji ber ku zêr û zîv nene şoğlandina wana durust e caiz e em jî hatin behsekî dinê birano dibêje fesla sîwakê behsa miswakê dike dibê fesun ve sîwaku di lugatê da mizdan e û aletê mizdanê ye yani di lugatê da di ferhengê da sîwak kelîme mana wî çi ye mizdan e em dibêjin ya mistan yani mizdan û aletê mizdanê kelîme mana wî ev e di şeriatê da şoğlandina darîkekî di dirana da ew darîkê ku em li diranê xwe de şoğlandina wî ra dibêjin miswak müstehebin fî kullî halîn me got ji her haletê de müsteheb ya divê sünnet e di her haletê de linik dezmêjgirtinê mesela em bêjin yek vira da hinek sêda beyanata wî kirî gotî yek mesela linik dezmêjgirtinê wexta ku dezmêja xwe digire û girêdana îhrama û wexta îhramê girê didin xwe dikin û xwendina Qur'an û hedîs û zikr û dîsa xwendina Qur'anê xwendina hedîsê zikirê di va temamê haleta da îstimala müstehebê îstimala sîwakê müsteheb be şoğlandina wî û li nik zerbûna dirana wexta diranê însana zer bibe dîsa îstimala miswakê xêr e û ketina hundirê malê wexta însanekî bikeve mala xwe jî dîsa ku miswakê sîwakê bişoxînin evna di va temam haleta da sîwak çi müsteheb xêra wî zêde ye îlla ku ne sünnet e divê sünnet nîne müsteheb nîne ba'de zewal piştê ku roj dakeve ji nîvê asîman yanî ku nîvro bibe
ji nîvê asîvana roj dakeve ber bi hêla megrîbê here yanî ku nîvro bibe yanî bibe nîvro em dibêjin ba'da zewal piştê zewalê nîvro çêdibe ya sêda divê piştê ku roj ji nîvê asîmana dakeve yanî piştê nîvro bibe lî saîmî ji bo ji kesê bi rojî re ji kesê bi rojî re şoxlandina sîwakê ne sunnet ew jî xilas bû ve huve eşeddu istihbaben sîwak bêtir sunnete sêda gotiye yani bêtir pir zêde zêde herî zêde sunnete fî thelâtheti mevâdi'a di sê cîha de inde tegayyuril femî li nig wergerîna ta'ma dev wexta ku ta'ma devê însan biguhere min ezmîn ji sukûta dirêj ve gayrîhî û ji gayrê sukûtê ya ji sukûtê mêrik zêde pir sukût kir neştexilî qise nekir wê wextê ta'ma devê însan biguhere yek ew yek jî wekî wî xaricê wî tiştê ku xaricê wî jî dibe ku ta'ma însan biguhere ta'ma devê însan wek çi wek xwarina sîr û pîvazê û herçî tiştê ku bêhna dev xera dike yani sîr û pîvaz û tiştê wek wana ê ku ta'ma devê însan xera dike wana bixwe wê wextê dîsa şoxlandina sîwakê bêtir sunnete sêda dibêjî yek ev ya ê dudiya ve indel qiyamî minen newmî û li nig rabûna ji xewê em lê binêrin hêla da berdewam dike belê sêda got û li nig rabûna ji xewê ciyê dudiya jî wexta ji xewê rabû wê wextê dîsa şoxlandina sîwakê bêtir sunnete ê sisiya ve indel qiyamî île salatî û li nig rabûna bi bal li mêjê wexta ku rabû ji bo nimêjê wê wextê dîsa şoxlandina wî bêtir sunnete sêda dibêje tu bizan sunnete sîwak bi darê hişkê hêwî kirî bi avê yani ew darê ku di avê da mayî em bêjin darê hişk ê hişk be û têxa avê di avê da bihêle bi temamê wan dara sîwak sunneta wî çêdibe ê ku di avê da mayî û di wir da nerm bîye yani di avê da hinekî bimîne û wir da nerm bibe ew darê hişk bi temamê wana sîwak sunneta wî tê cî darê Erakê çêtir e ji hemî dara lê belê sêda divê darê Erakê ew darê ku meşhûrê marûf ew ê ku anha em dişuxulînin divê ew dara ji hemî dara çêtir e feqet ew dara nebijî darê hişkê ku di avê da yani mayî nerm bîye di avê da meran wî derdixe tîne wî hinekî dike nav avê û nav avê da hinekî nerm dibe hinekî dimîne û pişta wî bişuxulîne bi temamê wan dara sünnet tê cî lê belê sêda divê darê Erakê çêtir e ji hemî dara em hatin behsa destmêjê divê festa destmêjê belê ferzên destmêjê feslun ve furûdul wudûî ferzên destmêjê sittetu eşyâe şeş tiştin yek enniyyetu inde gasil vechî niyet anîn li nig şuştina serçav wexta ku serçavê xwe dişo wê wextê niyet bîne bûye ku di qelbê xwe de bêje ku di qelbê xwe de bibêje neweytu ref'el hedefî temam neweytu min niyet anîn ref'el hedefî rakirina bêdestmêjiyê bi xwe gotî sêda kurmanciya wî jî gotî bi kurmancî ez bi niyetim bêdestmêjiyê hiltînim ya ahwa niyet bîne bi kurmancî ya jî weya min niyete ez ferza destmêjê eda dikim ema kesê selîsül bewl çi dibe ku daîm dilop jê tên yani kesê ku daîm dilopê mîzê heşa dilopê îdrarê jê tê wî ra dibêjin selîsül bewl dibe ew kesa yek eva yek jî hem kesê ku ji bo sunneta destmêjê digire gerek bi qelbê xwe bêje neweytu îstîbâhete salatî yani ez qesta helalkirina li mêjê dikim ev kesên ku mîza wî îdrara wî daîm dilop jê tên
یک اف کسا یک کسی که جبو سنتا دسمیج دگره یعنی جبو که خورا سنتا بکه نمیجا سنت بکه جبو وی دسمیج دگره gerek به قلب خو بیجه بله یعنی کسی که سلیسول بول به و جخو اف کسا دسمیجا وی نای گرتنی تمام yani va kesa vaqta desmej digre jî hema tim û tim daîm dilop jêtê ne wisa dilop jêtê ji ber wê yekê bixwe desmêja heqîqî nayigirtinê lêbelê ev waqta desmêj digre îja dibêjin neweytu îstîbahete salatî yani ez qesta helalkirina li mêjê dikim ji bo ku nimêj kirin ji min re helal be ez vê desmêjê digirim ji ber wê yekê lazim e ku vê niyetê bînî yani ew bibêje ez bêdesmêjiyê ser xwe radikim wek me jor da goya got ez bi niyetim bêdesmêjiyê hiltînim vîya nabe yani lewra bêdesmêjiya wî ra nabe yani ev dibêje ez qesa helalkirina li mêjê dikim ev kesa jî wisa dibêje ê selîsûl bew û yek jî ê ku ji bo sunneta desmêjê bigire ew kesa jî dibêje ez qesta helalkirina li mêjê dikim yani ew jî neweytu îstîbahete salat dibêje temam birano ê ewil me got wexta wecihê xwe bişo lazim e ku niyetê bîne ê dudiya ferza desmêjê ê dudiya ve gaslul wecihî û şuştina serçav serçavê xwe lazim e ku bişo îja serçav ji ku de ra tê gotinê divê hudûdê wecih evin yani sinirê wî hudûdê wecih evin dirêjayî bi dirêjayî tedî tirkî dibêjin dîkey bi dirêjayî hudûdê serçav ku derê ye navbîna hişîngaha mûyê serî ciyê ku mûyê serê însan porê wî di serê wî da hêla pêşiyê da derdikeve divê wir û di seriya eniyê de ye û binê çenê belê yani sêda dibêje hudûdê wecih bi dirêjayî yani di eniya însan da ciyê ku porê însan derdikeve û binê çenê heta binê çenê yani ji eniya însan heta binê çena însana bi dirêjayî lazim e ku were şuştin eva hudûdê wecihê însan e bi dirêjayî divê fireyî bi aliyê firetiyê da yani dibêjin yatay tirkî navbîna her du guha ye yani guhê rastê û guhê çepê navbeyna wana lazim e ku were şuştin wacib e şuştina hemî mûyê ser wecih mûyê ku li rûyê însan hebe lazim e ku hemîyê wî were şuştin wek simbêl û birûwan simbêlê însan birûyê însan û mûyê ser cênîgan ku di hêza guh de ne ê ku di hêza guhê însan da be ew mûyê ku em jî ra dibêjin cênîk lazim e ew ji wer şuştinê û mûyê enfeqetê jî lazim wer şuştinê ku li bin lêva jêr kom dibin yani ew mûyê ku li bin lêva jêr kom dibe ew jî lazim wer şuştin wî ra dibêjin enfeqe ser û binê vana teva serê wana jî binê wana jî evna mûyê ewin yani havana sixninin vana mûyê sêrekin lazim e giş wer şuştinê binê wî jî serê wî jî ema herçîka rihê ku mûyê ser çenê û rûne ruh em dibêjin riya însan ema herçîka rihê ku mûyê ser çenê û rûne ew mûyê ku li ser çena însan û rûyê însan aliyê rastê û aliyê çepê da divê avna eger firk be yani eger nesix be şuştina ser û binê wê tev wacib e wê wextê serê wî jî lazim e rûhê wî jî bişoy binê wî jî bişoy yani av di binî da bavêje eger kur be eger ev mûyê ser çenê û rû yani mûyê ser çena însan û di rûyê însan da eger kur be û şuştina ser wê tenê wacib e wê aliyê ser wacib e binê wî ne wacib e alî serî wacib e alî binî ne wacib e lewra evna kurin yani ev mûyê çena însan û rûyê însan da em jî ra dibêjin rî ev rîya xwe lazim e şuştina serê wî tenê wacib e binî wî ne wacib e dibêje sêda
تو بزان لازمه دگل وجه ششتنا هنکی جسری و ستو و بنی چنه احتیاطن. فردا سیدا تشتکی باش گوتیه. Yani dibe jiber ihtiyatı jiber yani tedi dibejin ihtiyat tedbir lazım ku şuştuna henki ji seri. Mesela mego hudud seri kudayı ciye ku pori insan te da hati der. Yani de jori eniye da de ser eniye da ciye ku pori insan hişin dibe ura lazım var şuştuna seyda dibeje jibo ku ihtiyat ve brahane ki ji seri xu şu ali jorda o stu mesela go bifreti ji ara du guha lazım var şuştuna du guha insan. دبی هستی خوشی هنکی بشوی یعنی جبر کو احتیاط برای هنکی شبهه چینه به هنکی جسری علی جور هنکی جهستو کلکا او بنه چانه جه هنکی بین جیر یعنی نزدیکی هستی خو نزدیکی خرکا خو وراجی بشو احتیاطاً جبوی احتیاطی یعنی جبوی تدبیری او جبوی کو شک و شبهه چینه به فرضا سسیه دبی واغسل یدین او ششتنا هر دو دسته مع المرفقین دگل انیشکا ششتنا هر دو دستاجی فرزه ای چارا و مسحو بعض الرأسی او دست دانا هنکی جسری گرچه هندک به با آوک نو ولو کی هندک بجی هنکی سری خو مسبک یعنی دست دانا یعنی مسح کرنا هنکی جسری گرچه هندک به با آوک نو بله لازمه به آوکی نو تدید بیما این جدیدین به آوک نو سری خوشی مسح بکه گرچه هندک به یعنی هندک بجی او مسح کرنا تدید مذهب شافعه دا دبی سی موجی هبه کافیه دبی ویجی هنه کی سری خو مسح بکه یعنی فرضا پینجا دبی وغا سر ریجلین ششتنا هر دو نگا او ششتنا هر دو نگا مع الكعبین دگل هر دو گوزه کان دیگل هر دو گوزه که ششتنا نگاجی فرضا پینجایه اگر ترک دوان دا هبن واجب ششتنا هندوره وان یعنی سیدا دبی اگر دنگی انسان دا ترک هبه امجیرا دبین ترکاندی یعنی کوسا قلشی بن نگی انسانا تدی ده ترکه o da qalişe wisa birîn wesaîr tê da çê dibe car cara zuha dibe yani negî însan hinkî zuha dibe û wisa qîş pê dikeve di terike sêda dibe wexta terikandin di wan da hebin wacib e şuştuna hundirê wana yani wacib e ku ew ciyê ku terk bîye lazim e ku ew arê wana yani ew qalşê wana jî şil bibe û av bikevî. Ferza şeşa ve tertîbû او بريفيا عزايا على ما ذكرناه وك ما ذكر كر سيدا جخو قوتي لسر وي هاواي كو ما قوت بذي هاواي بريفيا وانا بك يعني وانان بسراي بكن كو اول وجه دگل نيتي باشي هردو دست باشي مسحة سري باشي هردو نك اف ترتيبا حسية اجا سيدات بي اف ترتيبا حسية يعني كو بري نیت بینه و روی خوب بشو پشتا هر دو دستی خوب بشو پشتا سری خوب مسح بکه پشتا نگاه بشو دوی اف ترتیبا حسیه یعنی ترتیبا کو بچاوات دینه به شکلی که حسی تی کرنه تطبیق قوی تی کرنه بوی شکلیه ترتیبا تقدیری اوه کو خواه نخ که دا آوه ده یعنی خود دا آوه دا خود برد آوه او نیتا خو تیده بینه یعنی خبر ده بینه آوه او نیتا خوشی ده آوه ده بینه گرچه هندک تیده بمینه یعنی ولو کی آوه ده هندک بمینه جی وقتا کو بدنا خبرده بینه آوه او ده دل خدا نیت آنی تی گوتنی ورادا جی ترتیب هیه لیبل اف ترتیبه تقدیریه تمام برانو یعنی ترتیبه حسی وک ما بحث کر بریویا برریزی یعنی یک و یک بک بین شونه انویارا دبیجن ترتیبا حسی ترتیبا کو بچا وردینه و بتطبیقی بکرنه لیبل ترتیبا تقدیری جی او کو دجاره کی دا خبر ده بنی آوه و دل خدا جی نیت تینه سیدا ویارش گوتی ترتیبا تقدیری سیدا وردا تشتک دبیجه
Tu bizan wacib e li kesê selîsül bewl ew kesê ku daîm îdrara wî mîza wî dilop dike ku azayê xwe li pey hev bişo û naberiyê nexe navbeyna teharet û destmêjê yanî piştê ku ji teharetê derket û tevê destmêjgirtinê welê da navberiyê nexê yanî navber nekeve vê arê û azayê xwe li pey hev bişo û niyeta xwe xera neke heta destmêj biqede. Heta destmêja wî biqede lazim e ku di ara teharet û destmêjê de navberiyê nexê û van azayê xwe bi zû zû pê hev bişoyê sêda dibe ev tişta lazim e. Em ê dersekî din da bi îzna Xweda em sünnetê destmêjê em ê behs bikin. Aniha bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.